Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî. Aya civatên parêzgeha li Herêma Kurdistanê piştî qonaxa hilbijartinan dê çi guherînan bi xwe ve girin? Erkên dikevine ser milên civatên parêzgeha li hember hawlatiya û civakî bi şêwekê giştî ew erke çi ne û çawa têne cêbecêkirin? Yasaya civatên parêzgeha çi qonax bi xwe ve digirin bo guherînê û ew yasayên henê heta çi rade dihêne cêbecêkirin? Heta nûke kî berpirs bû ji nekarakirina rolê civatên parêzgehên Herêma Kurdistanê bi şêwekê giştî? Aya piştî qonaxa hilbijartina civatên parêzgeha dişên rolê xwe bi diristahî gêrin wekî seranserî civatên parêzgehên Iraqê yan jî dîsa dimînin êxsîrên partên siyasî li Herêma Kurdistanê? Aya karakirina civatên parêzgeha ankuya wê çendê ye cêbecêkirina deselateka nemerkezî li Herêma Kurdistanê yan jî dê dîsan mînin hindek deshelatên perawêzxistî? Rolê civatên parêzgehan di hanaçûna hewlatiyan de li demê karesatên siruştî ku çendîn cara hewlatî li vêrê wêrehenê tûşî wan karesata bûyne û civatên parêzgeha di bêdeng û nivistî bûn li hember wan karesata û qerebûkirina hewlatiyan ji nûkevê ve an ku piştî hilbijartinan civatên parêzgeha dê çi rolekî bînin, yasaya civata parêzgeha dê çawa hête cêbecêkirin û çend pirs û tewerên dî. Dê bine babetên xeleka me ya evroke ji bernamê Gezink, bersiva wan jî berêz Doktor Ehmed Xelîl, şareza di warê yasayên civatên parêzgeha de me bo hewayên hêja kiriye mêvan bi xêratî ser seran ser çavan. Zor spas, memnûn im. Doktor, li destpêkê dê amajêke me babetekê giring. Piştî qonaxa hilbijartinan civatên parêzgeha bi dîtina te li Herêma Kurdistanê Dê kara bin, dê şên karê xwe ken wekû civat, wekû desthelateka teşrîî sinûrê îdariyê parêzgeha de yan tu tesewir dikê her dê mînin dîsan civatên hamişî û û êxsîrên layanên siyasî? Destpêkê de sipasê kanalê hewa dikem, kanalê Badînan Saat û bernameyê hewa û staf û û cenabê te jî Kak Zekî sipasê dikem bo Ku em şên di vê qonaxê de hinde tiştê bo xelkê Duhokê diyar kein û aşkara kein di vê yasayê de. Yasayê hilbijardina Encûmenê Parêzgehan li herêmê de, Herêmê Kurdistanê de hinde tiştê tinî yê hatiye diyarkirin. Ku ev tişte teşcîa hindê diket ku ev yasa mecalekî didete encûmen ku bîte Hukmekî lamerkezî peyda diket û ew hukum dê bi wê şêweyê bîtin ku mafayê wê, wê hukmî ku bi gelek mafa û û faydeyekî digihîne xelkê wê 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 deverê. Yanî yasa wê çendê dûpat ketin ku pêdivî ye desthilatên civatên parêzgeha nemerkezî bin. Namerkezî bîtin ji ber çi çunku gelek tiştî teyên me dît bû yanî yasayê 2005 de an encûmenê 2005 de wextî hatiye pêk înan şêwekî kartonî ye çunku exlebe dest helat destê muhafizê de ye heke tişt xir destê muhafizê de bê reqabe û bê dîvçûn û bê pişîniyarkirin taban ev dibîte tiştekî kartonî yanî çi mifa xelk jê nawelgirin Peywendî mubaşir mabeyna hikûmeta mehellî gel xelk di qet'et bîtin. Bes heke encûmen hebîtin, encûmenekî ektîv û feal bîtin, şît proje bidanîtin, şît xizmeta xelkî biket, peywendiyekî mubaşir nav xelkî de biçîtin, taban dibîte encûmenekî feal û peywendiyekî baş biket mabeyna cihê tenfîzî, muhafiz, mabeyna xelk. Ez ji axivtina te wisa tê digehem ku li goreyî yasaya civatên parêzgeha pêdivî ye civata parêzgehê desthilat bîtin ne ku parêzgar. Mebesta te ew e? Aha. Di vê yasayê de di desthilat bîte bi şêweyeke hewbeşî ye. Yanî encûmen dê çavdêrî hemî tişta biket, encûmen dê dêvçûna biket, encûmen dê projeya danîtin, hemî tişt Xir encûmen e. Karê muhafiz dibîte karekî tenfîzî bi tenê ye. Di tenfîz ke cih înan bi tenê ye. Ev tişte dibîte şêwekê hawbeşî. Ji ber hindê bi dîtina min tedexulê hizbî di kêmtir lê êtin. Çunku hemî tişt jî bîte girêdayê bi êk mewqifê ve. Yanî encûmen na nabîtin bîte rêger beramberî muhafizê, muhafiz jî neşît bîte rêger beramberî daxwazêt xelkîne û nênerêtiwa di encûmenê de. Me gotî dibîte deselateka lamerkezî, yanî selahiyatê civata parêzgehê çi ne? Eger axtê em bêjin lamerkezî, yanî zêdetir selahiyatê wê ve çi ve girêdayî ne? Çi mecal da lamerkezî ye? Ewil tişt danane bûdçe. Bûdçe parêzgehê an her wehdeka îdarî heke me got ku muhafaza û qeza û nahiye her yek ji wan dibîte wehdeka îdarî. Eger em behsê muhafazayê bikin çunku heta nûke nehatine kirin întîxabatê qeza û nahiye ne li Kurdistanê ne li ser astê Iraqê heta nûke bi şêweyê teyîn yanî teyînê mubaşir teyîn kin. Bes em di behs keyn ser Astê Encûmenî Parêzgeha û wek Duhok dikeyne nimûne. Encûmenî Parêzgeha Duhokî piştî vê hilbijartinê dibîte encûmenekî feal bo çiku hinde xal û xalît heyîn mecalê didê ku desthelatekî berfireh damezrînit nav encûmenî de ku dişît ewil tişt butça Wê parêzgehê didanît, pêdivît wê botşê wê wê botşê jî bi diristahî diyar kir bi şêwekî şefaf û ron şnîka xelk di Yanî ew dê tehekumê xerckirina bûdcê parêzgehê ketin bi şêwekê giştî. Û dîf pêdivît parêzgehê ne. Bûdcêt ku têne terxankirin bo bo parêzgeha nûke wekî li dîf zanyariyet min ew e Bûdca geşepêdana herêma ye, bûdca ka diyeşlayê hikûmeta herêmê ve tête hête terxankirin bo bo her parêzgehekê. Ji bilî wê sîstemê petrodolariyê heye yan jî dahatê gumrika eva henê civata parêzgehê tişê tehekimê pê biketin û û pêdagîriyê biket ku ew bûdce bihête parêzgehê de û dîf Dîf bêjîn planê to bihête xerckirin? Ekîd, ekîd. Çimku butçe parêzgehê ne ku bes ji ji butça herêmê ew tête terxankirin. Hinde tiştê dît heyîn dahatê di parêzgehê bi xwe ne her bo parêzgehê bin. Taban piştî îtîfaqa û peywendiyê digel wezaratê di manî ne. Yanî heke tişt aîdî meselen Dahatê parêzgehayê di wisa welat de ev tişte ev xir wê parêzgehê. Yanî zeraîb mebesta te? Wek zeraîb e. Nûke em şên bêjîn meselen ev zerîba ya ya karebê ya avê ya Karebê, avê, ya mirorê ya bingehê saxlemiyê. Saxlemiyê her tiştekî Yanî ev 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 zeraîbê tenê careka dî navegerine ve bo wezaretê û xezîna Diçîte bo wezaretê bes beşê xezîna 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 giştî ew wezareta darayî bes beşekî dimînitin bo parêzgehê ne. Ew nisbe ye? E, nisbe ye, e. Ew nisbe ye. Aha, belê. Yanî kewate desthilatê wê zêdetir, ev ew me gotî ya nemerkezî zêdetir yê girêdayîne bi meselê xerckirina bûdcey û danana proja û çavdêriya proja. Ev ev îkiş wa bîtin. Yani ev xalekî ji komeka des ji komeka xala ku diyar kirî desthilatê encûmenî dê bi çi şêweyî bîtin. Ev êk bû ya di wê danana serokê encûmenê ye, Cêgirê serokê encûmenê ye, hilbijardina muhafizê di çi wê bîtin encûmenê de hilbijêrît. Çunku muhafiz dêt wek endamek bû, şinîka ew ew kitla ew lîsta pitirîn deng îna bû di encûmenê de, şinîka wa mafê hey êkî bi xwe hilbijêrin ku bi danîna wek muhafiz û şinîka dengdan di ser ête kirin. Ev hemî dê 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 li goreyê çi bîtin? Yanî rêja denga du ser du li ser sê Du li ser sê du li ser sê dê ête hilbijardin. بس نسبته دانان محافظة الأغلبية المطلقة دبيت بشيوي أغلبية المطلقة بس نسبته ديفشون ومساءلة واستجواب و هكر تش متعلق بجندليفا نا دبيت ثلثك ما في هي طلبة استجوابي بكتن ودو سرسي ما في هي إقالوي بكتن فصل الفيدركي اگر ام بین دسالات پارێزگاری یعنی پارێزگار دەسەڵاتێت خوش جواتێ وەرگریتن یان وی هندێک دەسەڵاتێت خۆی دیت خسەر هەنە taybet hene. Min got vê halê dibê te şiyekî hewbeşî hinde desthilatî heyn piçekî hatine teqlîzkirin qanûnî dî yê 2005 divê divê yasayê de hinde tiştî heyn bi şêwekî hewbeşî ye. Yanî muhafiz nabîte serokê encûmenî wê parêzgehê de ne karwî bara bitir yî girêdayê bi encûmenî ve. Yanî muwafeqa encûmenî nebîtin ew biryar an ew proje nayê danan. Heta nûke Wesa diyar e ku an dîfa xiftina te ku parêzgar ew jî dê bi dengan derkevîtin wekû endamê civata parêzgehê û paşan civat dê wî terşîh ketin bo bo wî posteyî. Ekîd eh di çî weke endamek eh weke endamek her du cêgirê tu yî. Eh ew her li vî li vî haletî yanî. Wextê parêzgar çû postê xwe wergirt. Paşan careka dî ew dê her mînîtin endamê civatê yan dê meq'edê wî bi êkê dî hête pirkirin? Ne ne taban dê bi êkê dî bedîlekî diçî tî îhtiyat dibêjinê endamê îhtiyat ew dişte cihê wî de. Çunku yasayê qanûn dibîşte te her parêzgehekî ji 25 endam tête pêk înan her encûmenekî. Şnîka nisbekê dî danaye ku her 200,000 Mirov dê nênerekî bo danin, yanî nisbet e, heke em encûmenê Duhokê bidanin wek nimûne dibine 25. Çunku me bîst û dibine 28 elefû, me 25 fi'lî hey û me 600,000 deng jî diheyn. Çunku heke em bên îhsaa amarê parêzgeha Duhokê didanin milyonek û sed yanî 600,000 kes dabeşî 200 dibine sê endamê dî diçine ser wê ededî dibine 28 endam. Meselê damezrandinê û an ladana Ya ya bêjin rêveber, karmend, bêjin kesatiyet hikûmî di nav dam û dezgehê hikûmî de. Ev e dê bine desthelata civata parêzgehê yan yê parêzgarî bi xwe ne? Hinde tiştî tên min gote te nisbeta te'yîn, te'yînat û mete'yînat, muhafiz maf bi tenê hey hinde kesa te'yîn ket ser Ser dîf silemê dîf elefû qanûnê teyîna da ji dereca ji pila heftê ye. Pila heftê mafê hey muhafiz ku teyîn ketin bes wêvetir neşitin. Hesab weke bêjin hesab îhtiyac yan jî ewî desthilat heye. Taban ne dîf hacetê ye dîf hacete parêzgehê ye. Yanî hinde pila heta pila heft nexericî bekalaryos. Bekalaryos ew neşit teyîn ketin. Meqseda me ew wek pila û en wek şehade ye. Bin datir mesela ji beşê xizmetguzarî de, beşê şofêrên de yanî pêdiviyê hinde dezgayên hikûmî pêdiviyê bi hinde hinde şofêrên an hinde zêrevanî dam û dezgayên hikûmî. Doktor heta vê gavê civatê di parêzgeha li Herêma Kurdistanê di kara nebûn yanî wekî pêdivî û li goreyî van xal û bendê te amaje pê kirî di kara nebûn. Neşiyabûn bibûne çavdêrek li ser Rewşa parêzgeha bi şêweyekî giştî, çi ji layê bûdceyê ve, çi ji layê xizmetguzariya ve, çi ji layê damezrandinê ve, çi heta dimahiyê kewate deselatê di reha yê yê mutleq destê muhafizî de bûn, yê parêzgarî de bûn. Ev e heta nû kes yanî dîtina te sî çê dikê ne, sî çê twêrê ne. Çunkî yasa nehatiye cêbecêkirin yan civatê di me di xemsar bûyne û di lawaz bûyne, di hamişî bûyne, wana dewr nedaye xwe. Întîxabata 2005 wextê encûmen hatiye danan bo her parêzgehekî ev ev encûmen ser esasekî hizbî hatiye danan ku her hizbek û desthilatî wê ye. Yani çiko muhafizê bête ji wê ji wê hizbê ye serokê encûmen cêgirî serokê encûmenî ye ev e û wekû dibêjin exlebiyê mutleqe bo encûmenî her tabî wê hizbê ye. Bes nûke guhorîn çêbû. Yani emeliya siyasî li herêmê de hatiye guhorîn. Hind ehzabê biçîk mezin bûn, hind ehzabê dî diyar bûn, bûne muesir û bûyne reqem di nav emeliya siyasî de. Ji ber hindê bi dîtina min ev ev yasa û ev encûmenen ku diêne teşkîlkirin piştî întîxebata dibine feal ji ber çi? Çunku her hizbekî divê tiştekî bo xelkê xwe biket bi rêka wê encûmenê. Yanî tu mebesta te ew e ku ev civatê dahatî nabine wekî dibêjîn êxsîrê ehzabê siyasî dîsa ehzabê siyasî. Heta hedekî hizb heta hedekî hizb di her tesîra xwe biket ku divê tiştekî bi xwe biket, bi xwe bikete meksebekî siyasî bi rêka encûmenê ye. Bes hinde tiştê diyê heyn yanî hinde proje dê nedanan meqûl nîne ew hizb bizanîtin ku ev tişt e an ew proje di mufaya xelkî de nîne û israrê ser hindî biket ku diviya neyête pesendkirin ew diviya pesend kirin çunku berjewendiya hizbî pitir tê de heye ji berjewendiya xelkî. Tu pêşbînî dikey ku ku di qonaxa bêhtin de bo nimûne heke em bêjin parêzgeha Duhokê di encûmenî de yanî hejmara endamê vê civata hene yê berhingar yê opozîsyon yê muariz hind lê bihêtin bişên tesîrê ser civatê bikin û û dengê civatê bilind bikin û yanî civatê bikene bikene mueseseka kara. Bêguman ev tişte diête kirin. Yanî heke hat û çû meselen bi diristahî îtîfaq nekiriye ser kesê muhafizê ye an serokê encûmenê ye çunku tu zanî piştî hinde muadalat siyasî diêne guherîn yanî her lîstekî dîf hecmê xwe. Eger pêk nehatin taban bîte muaraza. Û em hez kin ku bîte muaraza da hinde tişt şefafiyet bo xelkî bêne diyarkirin. Çunku heke te hemî etrafa qanî kiribû di encûmenî de hinde tişt di derbaz bin û xelk bine zehiye berjewendîya giştî ya xelkî dibîte Bes heger em nûke berê xwe bidênê hikûmeta Herêma Kurdistanê eva heta nûke nehatiye pêkînan piştî pênc heyvê piştî pênc heyv derbaz bin li ser hilbijartina ev hikûmeta hewlî tene din ku hikûmeteka tewafuqî bîtin wekî dibêjinê ya binkefirawan bîtin. Herê ev hikûmeta henê. Tesîra xwe li ser van encûmenan nabîtin? Ekîd, ekîd tesîra xwe hebîtin û bi dîtina min û yanî ez xwe wisa dibînim heke hat û çû di vê vê hevê de hikûmete nehatiye pêk înan teban diçîte heta întîxabatet 34 çiko dibîte îkma ve yanî dibîte girêdayê bi tiştekî ve. Yanî tu bo çi dibêjî diçîte heta 34? Çimku heta nûke nehatine pêk înan ser hinde poste ku dabeş kin. Yanî hinde meselen Goran an Êketî an Partî an Ehzamên Îslamî her yek ji xwe tiştekî bi xwe divêtin û nehatine yanî ev yanî damezrandina wê damezrandina wê kabînê heta nûke diyar nebûye. Yanî eger çi ye? Egera egerên ne pêk înanê vê hikûmetê çi ye bo xelkî diyar nebûye. Bes bi dîtina min ez bînim heke nehatine pêk înan ev hikûmete di vê hevê de nehatiye pêk înan diçît bo 34 Gel piştî hilbijartinên Encûmenê Nêneranê Iraq û Encûmenê Parêzgehan. Peywendî bi mesela damezrandinan pêkînana hikûmeta herêmê ve nîne çima babetê me ew nîne lê hindek cara mirov dê amajê kete wê wî babetî ji wana jî te pisyarek di vê dergê azirand. Heta nûke hikûmet nehatiye pêkînan piştî pênc heyva nêzîkî pênc heyva. Eva henê nabête eger ku dengderî êdî bawerî nemînîtin yan jî sar bibîtin ku êdî qesta sindoqê dengdera neketin yan dengê wî bihayê xwe nema yanî eve eve bi dîtina te nabîte sebeb ku sibahî sindoqê dengdanê kêmtir anê xwe bikeve. Yanî heke mirov sehkete ma sehkete wê babetê di vê şêweyê de hilbijartin bo têne kirin ser çi esas? Ewil tişt, heke em xwe sehkene ew hilbijartinê du 21 ne yê di Parlemanê Kurdistanê dihatine kirin. Xwe heta nûke hikûmet nehatiye teşkîlkirin. Egerê wê çi ne? Çimku heta nûke hizabên desthilat, hizabên siyasî bo berjewendiya hizbê şûlke ne bo berjewendiya xelkî. Yanî kesî musteed nîne tedhiyê bide te hizbê dî. Ji ber hindê ev hikûmete nehatiye pêkînan û bi dîtina min heke hat û heta nûke nehatiye yanî heta domayîkî vê heyvê ye ku hikûmet nehatiye pêkînan çimku kes tenazulî bo kesî naket ew diçît bo qonaxa duwê qonaxa duwê dibîte girêdaye bi encûmenî parêzgehan re. Ez wesatê bigihim vê dirkê diyara boçûna te jî ew e ku deng dengderî an an dengê hawelatî dengê dengderî bihayê xwe nîne li dev hesabê me evê dikon û ket et mijîlî pêkînan û hikmetê ne. Doktor derbarey babetekê gelekê giring ku mawekê gerek bi ser ve neçûye ew jî êk ji erkê here serekî wa bizanim di yasa civatên parêzgeha de ew e ku ku xaleka giring e. Civatên parêzgeha pêdivî ye rolek hebîtin bo tanaçûna xelkî li demê karesata de yan karesatên sirûştî bi taybetî ku li Duhokê û li dewrûbera jî pêşî mawekê kêm me dît Kanê çirî de. Çendîn cara ev bûyerê teyê çêbûn li deverê lê civatê parêzgehê civata parêzgeha me ye xwe bêdeng kirî. Yanî cihê daxê ye ku heta endamekê civata parêzgehê li wê rê hazir jî nebûye li cihê karesatê. Eva henê bendeke di vê yasayê de. Yanî bi dîtina te dê çawa hête kara kirin û û pêdivî ye ew bendê henê yanî bêjin civat ya mulzem e ku kar pê biketin? Ekîd, ekîd. Madeka hayê di vê yasayê de behsê hindî hindî jê dike. Tu bişte te demê karise an rodanekê tiştekê mezin çê dibê di wê parêzgehê de an her deverekê zimnî sinorê wê parêzgehê de encûmenê parêzgeha manî ye û pêwîst e û pêdivî ye ku biçît Ser wê mewqifê bi rastî û û kêşe û pişinyar û çareserkirin di pişî wê bitin teqdîm ke bikete proje bidete cihê tenfîzî muhafiz diviya ew jî çareseriye wê kêşî jî bikete. Yanî her destpêka damezrandina civata parêzgehê pêdiviyê hazirî bû Pêdiviyê bû van babeta bêne kirin. Pêdiviyê dirustkirine lijnekê em neşin bişin fermangehekê çunku damezrandina fermangeh Hinde rênma û merc ew dî pêdiviyên dibîte girêdayê bi serokatiya Encûmenê Wezîranî ve. Bes wekî dî ew ew şên lijnekê ser astê parêzgehê çê dikin ji bi şêweke hewbeşî ma beyne encûmen û ew licanê difehniye çunku encûmen dibîte ser esasê lijna de endamin ji wa lijna de gel dam û dezgahên hikûmî îtmenî bi va meşakila de û bi serpereştiya muhafizê ye. Ev tiştê an bîjin ew karesatê di rî de pêşî nûke Ku me got civatê me yê di parêzgeha xwe lê nekire xwe dan û heta li wêrê amade jî nebûn. Yanî ev e ev e ev e vedigerîtin bo çi? Bo bo nebûna deselata wan, nebûna budcekî li ber destê wan, Ekîd. nebûna yasayê yan jî xemsariyek e. Ne ne mesela xemsariyê seh ke wextî bigehte merhelek yanî. Her endamekî wextî an her kesekî wextî biçîte dezgeyekî de an deverekî de heke dibînit ew ev xwe yanî neşê çi guhorîna biket. Ev ev 8 sal ji 2005 were heta nûke ew encûmen neşiya kesekî teyîn ketin. Çunku çi desthilat nîne û piştîniyarê tu na yanî kes îtirafê pê naketin. Ji ber hindê bi dîtina min ez wisa dibînim vê encûmen ne dibîne encûmenekî feal e aktif çunku desthilat wê zor e û gelek e û mafê hey bîte wek parlemanekî di parêzgehê de. Yanî mafê hey îsticwabê biket, mafê hey. Îsticwaba kê? Îsticwaba xweş mihafizî Meztirîn sulta tenfîzî di parêzgehê de heta biçîktirîn fermanber li dam û dezgahên hikûmî de. Ji bilî li vê rê de feqerekî texsîs kir ji bilî camîat, pêşmerge û ew tiştî muteliqê çi dibêjin bi wezaratê siyadî ve. Ew dam û dezgahên hikûmî ew ên muteliqê bi wezaratê siyadî ve yanî telîmî û pêşmerge. Yanî desthilata wan û serwêdirkê nîne. Nîne. Baş e derbarey an an biyavê yê yê cêbecêkirina proja de ku bi rastî jî mawê çend salê di borî de çendîn projeyê hatine cêbecêkirin. Li ser astê parêzgehê bi şêweke giştî projeyê mezin û yê berçav yê hatine cêbecêkirin. Belê digel hindê jî proje li astekê pêdivî nebûn yan jî proje di barê xwe de yê Ev roke xilas kir piştî çar heyvê dî an piştî heyveka dî ew proje helweşiya yanî heku bêjin dîf meqayîsê yê ilmî û yê emeliyê nehatiye dirustkirin. Wî çaxî an wî demî civata parêzgehê eger em bêjin piştî hilbijartina dê çavdêriyek hebî ser van biyavê tenê yan ne? Ekîd nûke heger hat û çû piştî hingê encûmen mafî hey Ew melefatê di berê hingî xwe xirb careka dî diyar kir bo xelkî yanî pêdaçûn li tê de biketin. Tehqîq û vekolîn pê veket were meselen filan proje hatiye damezrandin meselen qêrkirina şareekî. Seranserê alemê wextê tu şareekî qêr key kêmtirîn şerîke an her şerîkekê her welatekî bişete ez girintî demeke ku 10 sala çi vê şareê nayêtin. Bes li defna baranekê nîv saetê tu di sehkê piştî hingî di şare hinde tasa û ew dî lê peyda dibin. Ev tişte nîne. Ev tişte nîne. Yanî civata parêzgehê ya bihêtin ew dê şêtin melefê dikevin jî vedetin û Ekîd, ekîd, ekîd. Çiku di şer'iyet hebîtin, di şer'iyet hebîtin. Mafê hey hemî tişta veketin. Melefatê dikevin, ew tişt şik û û tiştekî li ser hebîtin wek gendelî an çiku ev erkê encûmenê eve ye. Erkê encûmenê eve ye. Erkê encûmenê di vê şêweyê bîtin. Ew tişt reqabî û teşrîî. Reqabî ew e yanî xwe tiştî 2005 were ew tişt li Kurdistanê de çêbû an li parêzgehê de xeletiyek, projeyek bi şêwekê xelet hatiye danan ne di berjewendiya xelkî de di mafê hey encûmenî pêdaçûnê tê de biket û vekolonî tehqîqekî pê veket. Ev babetin te amaje pê kirî heger em civatên parêzgeha Iraqê bikeyne nimûne. Nûke ew pî ergî radibin? Yanî nûke ew ew vî şêwey karan in? Yanî em em herû dibînin encûmenekî mafê hey îstîcaba muhafizê bikin. Û gelek car ev tişte çêbû. Yanî me dît mesela li Diyale encûmen muhafizê guhar bû. Muhafizê guhar bû. An mudîrê dezgayekî, mudîr amê dezgayekî guhar bû. Çunku hinde tişt hebûn ser belgeh hebûn Henda kêm kêmasî kiribû di karê xwe de. Wekû yasa, ciyawaziyek navbera yasaya civatên parêzgeha ya Herêma Kurdistanê û yê Iraqê de heye yan yan heman yasa ye gel hindek rast vekirina? Ne ne, êk êk yasa ye bes hinde te'dîl hatine hinde te'dîlat hatine kirin û te'dîlatê ne ku tu dibêjî cehwerî yanî ser ku şêwazê yasayê hatiye guherîn bes hinde tiştî heyn dîf Waqi'ê Kurdistanê hatine guherîn, yekî ji wan bû ew e ku amar amarê dengdara û ew dî di îtîmadê ser bitaqa temwînî bikin. Çunku heta nûke amarê giştî nehatiye kirin di Iraqê de, bes li Kurdistanê de di ser bitaqa temwînî di amarê ji hindê Û li Iraqê nûka îstînad dikine ser çi? Îstînad dikin dîf merkezê îhsayê giştî yê merkezî li Iraqê. Merkezê Îhsayê ew ê tabiî girêdaye bi Wizareta Plandana, Textîta Yanî ew ew merkezê henê berdewam îhsaiya dê dixwe diketin yê yê ne mubaşer an? Ew merkez îtîmadê diket ser sê çar layane. Layekê bitaqa tewmînî, layekî dî Wizareta Planan çiku ew jî amara xwe wê hey û layê sê Wizareta Saxlemî û Wizareta Tendrustî çiku dizanî ew wefiyat û Wîladat yî teyn ser wa sicillata wekî dî îstîftaek yanî nisbekê ew danin meselan salana di hin dersadê rêjiya nifûsî an xelkê Iraqê di zêde bîtin. Doktor dê zivirin nebe ser. Babetê yê yê navxweya civata parêzgehê de ku reng e di heger em dihok wek nimûne werbigrîn dê çend layanekê siyasî dîsa çina nav encûmenî de hemî biryar û hemî bijîn dengdanek yan biryareka ya encûmenî derkevîtin wekî te gotî dê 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 rêja du li ser sê bîtin an sêka ya denga bîtin. Li vê dirkê beramber bo nimûne Gelek ca me li Iraqê ya dîtî ladana parêzgarî. Encûmenî dê pêdivî çi bîtin heta bişêtin biryareke wesa bidetin? Encûmen wek nisabê qanûnî thilthek hebîtin êk ser sê mafî hey talaba îsticwabî muhafizî biketin. Heker ew muhafiz hinde min gote te madekê hey bêjte te îstîxlal el mal el am yanî gendelî hinde tiştên gendelî têne kirin an hedr el mal el am an îstîxlalê mansibê xwe yê wezîfî bo teîna Hinde kesa û an hinde proje bi xwe danîtin, eve hinde mercî teyn, eve dişwî girîtin û encûmen mafê hey heke belge hebîtin taleba îsticwabî parêzgehê biket bi rêjiya êkê ser sê û bi rêjiya du ser sê bête fesil kirin û xîlala 15 roja lazim e bête teblîx kirin ew muhafiz yanî ew kes wek muhafiz ku Teblîga îqalê ku bigehî tê xîlala 15 roja, xîlala wa 15 roja jî ew kes mafê hey muracaa mehkeme îdarî ya muxtas bi hindê ve ku Eger haletekî eger du li ser sê razî bûn pêngaveka ji vî corî pavêjin te vê hête kirin. Belam eger du li ser sê razî nebûn yanî bo nimûne eqelliye Talab kirî wek êk ser sê e. Wekû êk ser sê yan jî hejmareka kêmtir jî êk ser sê. Yanî çend çend endameka viya biryarek derkevîtin derheqa her layanekî yan kesekî yan jî derbaskirina projekê wî haletî heger du ser sê nebîtin kewate ew biryara bi çi naçît? Na, na naçîtin. Bes hende tiştê heye min got de yanî heger tişt muteelliqê bi îdariyatê ve an muaridê bo qanûnê destûrê Iraqê û yê herêm û vê qanûnê Mehkemeke îdarî hatiye damezrandin li herêmê de biryar Meclis Qedaya Ela yê herêmê biryar da ku ev mehkeme bête bête danan bo çareserkirina wa kêşa ew ê li dam û dezgahên hikûmî çêdibîn an wek nimûne di encûmenê teşrîî û yanî cihê tenfîzî û cihê teşrîî ser astê parêzgeha. Ew ew dadgeha ya ya îdarî ew te behs jê kir nûke me li Duhokê nîne. Ez bar kirim berî nûke îşaret pê kir te gotî me nûke li Duhokê nehatiye danan. Emerî hatî bes heta nûke nehatiye damezrandin bes li Hevlêrê dest pê kiribû li Hevlêr û Silêmanî dest pê kiribû bes Postên postên wehdên diyên îdarî wekû qaymeqamiye wekû nahiye wekû ev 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 postên hene selahiyatê dikê ne civatê ne danîtin yan dê selahiyatê Ew jî bi şêweyê hilbijartin wek Qaymeqam û encûmen û mudîr nahiye û encûmen. Fî halet fî halet întîxabat hilbijartin wê Întîxabat heke hatibûne kirin piştî hingî bi sed roja diviya întî. Bes nûke carê întîxab hilbijartin nehatîne kirin yanî. Piştî hilbijartinên encûmenî parêzgehan şinîka diviya piştî hingî serokatiya encûmenî wezîran biryarê bidet û tensîq tensîqekê biket gel komîsyonê hilbijartinê diviya piştî hingî xwe amade ken û Yanî heke întîxabatê yê bijîn civatê qeza û nahiyane hêne kirin dê dê rewş wekî xwe mîn teve dê wekî nûke mîn teve. Ekîd dê bîte şêwekî teîn û dê desthilatê her hizbekî li deverê xwe de dê kes û karê xwe teîn. Encûmenê parêzgehê neşê tedexulê van babeta de biketin. Ew şêt heta hedekî min gote te heger dît teqsîrêkî qusirêkî çêbû di her navçekê de an nahiyekê de ne teb'en desthilatê wî berfireh e. Ew şît îstîcaba wê kesê biketin. Çi qaymeqam bîtin çi Endamekî besît di wê encûmenê de an xwe mudîr nahiyê jî bîtin. Belê. Li gora yasayê encûmenên parêzgehên Iraqê û yên Herêma Kurdistanê jî pêdiviye her çar sala carekê hilbijartinê xwe bikin. Belê. Lê Gera borî me dît yanî ev heşt sal pitir bi ser ve çûn û hilbijartin nehatine kirin. Yanî dîtina te gerentî hene ku piştî va hilbijartina careka dî her çar sala hilbijartin bêre kirin? Ekîd heke tiştekî destûr yanî ev li destûrê de yê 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 diyar kirî şîwe întîxabata am sîstemê Iraqê destûrê giştî yê Iraqê şîwekî parlemanî ye. Wekî bîte şîwekî parlemanî û yê diyar kirî diviya her çar sal Bête întîxabat bêne kirin. Pawîje çi ser astê parlemanî bîtin, çi ser astê postet hikûmî, çi ser astê encûmenî parêzgeha diviya her çar sal bête kirin. Çunku çi pesendê qanûnî nîne û kes maf nîne xwe. Ku ev guherît ila parlemanê merkezî yê Iraqê. Nûke ez şexsina te wisa dibigihim ku ev encûmenê parêzgehayê me heyn şer'iyeta xwe Şer'iyet neman. Piştî çar sala şer'iyet neman. Bes tu zanî hinde hinde tiştî heye yanî qeyranê siyasî Iraqê û xasan yê herêmê herêm Taybetekî mendî yê bi xwe peyda kirî çunku întîxabatê parêzgeha Kerkûkê nehatine kirin. Heta nûke parêzgeha Kerkûkê bi şêweyê teyîn muhafiz û serok û serokê encûmen û mudîr nahiye û qeza û bi şêweyê teyîn têne damezrandin. Dê vegerim li dimahîk pisyar dê ji te kem wekû pisyareka wek dibêjin ya îftîrazî Tu bêjî di van hilbijartina de ku xelk mitmaneka dirist hebîtin û careka dê qesta sindoqê dengdarê bikin piştî vê gêrobûna hinde ya hikûmeta herêmê? Bi dîtina min diviya xelkê me yanî hişyarkirinekî baş bi wa çêbît an wek rewşenbîriyekî baş biketin. Parlemanê Iraqê ne parlemanê parêzgeha ye. Çunku Di vê qonaxê de di întixabatê di encûmenê de di guherînekî baş çê bidin. Çunke ev tişta maniyê girêdayê bi xelkî ve. Yanî dirustkirina proja, teyînata, dirustkirina xizmetguzarî ser astê xelkî girêdaye ya girêdaye bi vê encûmenê de. Pêdiviya xelk Çavê xwe dete wê kesî ku dibînitin dibîte şayisteyê di wê cihê de û dişît xizmetguzarêkî baş bo xelkî biketin. Li dûmahiyê Doktor Ehmed Xelîl şareza di yasayên civatên parêzgeha de spas bo vê delîlê heta em hûn jî bihêne êk her şad û kameran.